پی حسیم ایرو کدو روزنامه گری هیجا و عزیز هلکوت عزیز کوچا داوی کریه از گلک غمگین بوم کسی که چالاک بو او 15-20 ساله روزنامه گری که چالاک دکه دما لروج آوا او بویرن به ایش و آزار گلک وستیا و دناوا وان دیمنا دا موید دی تو جبوی مافی گلی کرد روزنامه و نیکی خورد دکر ام پی غمگین بون کوچاوی داوین Maalesef me xemgînî me em bîstin herkef ezîz koça dawî kir. Cî wî gelek zor û zehmet evê tecrübe lê bi serê Kurdistaniya Kurda saxbe xemgînim. ji ber ku ez jî yek ji rojnamegera me rojane li nûçan dinêrim û li televizyonê dinêrim û piştî demekê hevpîşeyên me ew kesên ku rojnamegeriyê dikin dibin beşek ji jiyana me dengê wa û rengê wa li heyata me ji zêde dibe. Her kes jî yek ji wan kesa bû geh li Rojava, li Kerkûkê, li gelek cihên metirsîdar herî dawiyê jî li Bexdayê bû û dengek û rengek ji ber guhê me û ji ber çavê me kêm bû em ji dişîna çûyîna wî tene. Di serî de serê hemî rojnamegerên Kurd sax be rastî jî me hevalekî xwe gelekî bi qîmet ji dest da bi wefata kek helkewt em hemî xemgînin ji duh ve ew dengê Kurda bû li Bexdayê kevekî kesekî Kerkûkî dengê Kurda her tim radgihand û mafê Kurda diparast ji bona wî jî em ê her tim wî bîr bînin serê me hemiya dubare sax be. Di serî da carekî hevkarekî bi vê rengî wek nûçe dîtin ciyê dilsoziyê ye. Bi rastî dilê me êşiya di wê emrê ciwan da û ew qasa bi kelecan û bi zîrekî ku hewla agahdarkirina civakê dida çend nûçeyên wî yên ku bala min jî kişandin li ser malpera saziya wî min çend cara dît. Bi rastî dema ku însan kar dike ew hezkirina bo wî îşî ew enerjiya ku dide wî îşî di bizavên wî de diyar dibe helkevçî kesayetek wisa bû ku mirov wê zîrekî û kelecaniya wî ya ku çiqas hez dike ji tiştê ku dike ji wan zanyariyên ku bi me re parve dikir bi raya giştî re parve dikir li dû xwe êş û dilsozî hist. Bi rastî di vî temenî da her mirovek dema canê xwe ji destê mirov diêşîne ji malbata rojnamevanan yan jî medyayê kesekî wiha winda kirin jî elbette bo me ciyê dilêşiyê bû serê malbata wî serê malbata Rûdawê sax be serê medya Kurdî sax be em bêjin lehengekî xwe ketkarekî xwe ji dest da cî bihişt ve dewra wî dayîm ve ew kelecana wê ew ê her di çavê me da şêmber bimîne her zîndî bimîne.